Tevgera Hilala Zêrîn a Çand û Hunera Jinan ya Herêma Cizîrê li Amûdê di çarçoveya çalakiyên piştgirtina zimanê Kurdî de çalakiyek li dar xistin. Komên tevgerê yên ji Amûdê, Qamişlo û Dirbêsiyê beşdarî çalakiyê bûn. Li wir endamên koman bi cil û bergê xwe yên Kurdî stranê xwe gotin. Weke dibêjî rojbûna no zimanê dayikê ye, zimanê kurdî ye. Em derketin me çend stran gotin ji bo zimanê kurdî em zimanê xwe ji bîra nekin. Em hatin gundê Girê Moza û jî jêr dibêjin no gundekî dîrokî ye û bi cil û bergê kurdî em hatin ji bo xatirê ku em dîroka xwe ji bîr nekin, zimanê dayikê ji bîr nekin, dîroka xwe ti carî ji bîra nekin.